Ji Elmanyayê mêvanê min siyasetmedar mamoste Heybet Bavê Helepça li gel min e. Dem baş mamoste. Dem baş xanima. Belê mamoste tu jî tu li gel vî vê bîrdozeyî go şikestin ya nabêjim şikestina rejîmê lê belê Sûriyê berev parçebûnê diçê. Tu jî li gel vê bîrdozeyî? Roj baş xanima Delalê, bi rastî dilem heye ku ez mijarê ser sê esteya rave bikim. Belê. Mamoste berî got tu dest pê bikê ez bi hêvî me tu maykê nêzîkî devê xwe bikê bo dengê te baş bigihê. Dilem heye ku ez vê mijarê li ser sê radeya sê esteya rave bikim. Yek jê di warê dîrokî de a din di warê çi bernîşan hene ku Sûriyê bilayê perçekirinê dire. A siya jî di baweriya min de ka helewest çi ye, helewesta çekdarî, helewesta siyasî û rewş bi çi rengî ye. Di baweriya min de me hinekî şaş fêm kiriye ku em me têgihiştîne, şaş em têgihiştîne ku em rewşa herêma Rojhilata Navîn em girê didin bi peymana Sykes-Picot. Di baweriya min de ew sala 1950 de ew serokwezîrê Brîtanî navê Henry Campbell bû, wê ev proje pêşkêş kir û du sala berdewam kir, guftugo du sala berdewam kir û piştî wêne sala 1970 giyan bawerîkê got vê tiştek li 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 Rojhilata Navîn çêbibe. Ji ber vê yekê jî Sykes-Picot serencameke ji ji peymana a Campbell a navê Campbell bû û piştî wêne jî em zanin got San Rîmon peymana San Rîmon jî Ew jî sala 1920 de ew jî serencameke ji wê nerîna wî na ye. Di baweriya min de di vê demê de anhaka hinekî veedilandina ew peymana sala 1950 yan ku peymana a Campbell tê bi cî tê kirin. Ana em karin çi bêjin derbarî ku bernîşan hene ku Sûriyê bi alî parçekirinê dire. Yek jê di gelek kongira de û di gelek civatê evê civatê ê kesiyayetî di navbera biraderê me Siryan û Aşûrî û dewletê Rojava yan ê Emrikî ji wan hatiye xwestin ku ayenda xwe bi ayenda Kurdê Sûriyê ve girêdin yan ku bi angoyeke din bermalka xwe bi bermalka Kurdê Sûriyê ve girêdin û em jî dizanin ku birayê me Siryan û birayê me Aşûrî du beş in. Yek jê ew kesê ku li xwe dinerin mîna mîna kesên başqe ji ji ereba yan ku ethnî yan ku reheke cuda. Belê. Em dizanin ku file jî hene filen ê ku li xwe dinerin mîna ereb. Wan kesa ji file ji filê ereba nexwestiye ka bi çi rengî diramin. Lê ji vanê re gotina ku divê ku hûn bi bi bermalka xwe bermalka kurdî ve girêdin. A din jî ez dixwazim wiha bêjim, di hemê nav û bernîşanên din jî hene ew kandîdatê Emrîkî Rand Paul dibêje dewleteke kurdî hesanîtir e, pêkanîna dewleta kurdî hesanîtir e ku mirov li ser biaxive. Û gelek rojnamevan û gelek senatorê Emrîkî jî mîna Johnson Spire dibêje ku Kurdê Sûrî hêja ne ku dewletek wan çêbibe. Yanî mamoste eger Sûriya hat parçekirin wê bibe çend dewlet? Dewletê kê û kê? Ew tê xuyanîkirin ji rojnamevaniyê ew ku yek jê me nimûne a Ukrayna a bi zimanê erebî derdikeve û yek jî dît ev kesê ku îro gelek rojnameyê Fransî jî li ser axivîne û ê Brîtanî û Amerîkî jî li ser axivîne û ew rojnamevaniya a Esada û a Riyad a Siûdiyê jî ser diaxivin ku perçekirin bi layê sê dewleta dire ji ber ku xuyaniya dewleta beravî beravî û dewleteke dewleteke Kurdî ji sînorê Pêşxabûr digihê heta Ava Spî. Belê. Digihê Ava Spî a din jî dewleta a Hindurê di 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 ji biraderê me yê Erebî Sine re dimînin. Belê. Heya heya naka ev nerîn cihê xwe girtiye lê Xanima Delalî, divê em jî gelek heyê me jê hebe di hemû wara de, di warê çekdarî de, di warê konevanî de ku ev gav, ev gava herî pêşîn e, ev nerîn hîn nerîn e. Hîn gelek ji me re divê, hîn gelek gavên din ji me re lazim in, girîng in û a din jî diyar e ku biraderê me yê dewletên Rojava. bi riştî û ji bi dilekî gelekî nazenîn ji me dixwazin ku em nebin ardû ji ti kesî re, ne ji biraderê me yê Elewiya re ne ji biraderê me yê din re. Ango ew niha ka ji me re di gelek ciya de dibêjin ku pêwîst e û ah û û sere sere yanî bi raya a herî durist ew e ku em îro federaliyetê pêşkêş bikin. Yanî Kurd li Rojavayê Kurdistanê amade ne ji bo dewleta Kurdî li Sûriyê, amade ne ji bo daxwaza federaliyê bikin. Rewşa wan li Rojava amade ye, hazir e. Min pirs fêm kir bes têgihiştim bes ew kî tu dibêje partiyê Kurd e were ew miletê Kurd. Kurd, Kurd niha rewşa wan li Rojavayê Kurdistanê weke ku niha hey li wê derê. Aliyek xwe mijûlî karê siyasî kiriye aliyek jî xwe bi xwe bi hêza çekê ferz kiriye li ser erdê. Tev û va têkiliyan hazir in Kurd ji vê qonaxê re. Xanima Delalê, em dizanin ku îro rewş bi çi bi çi awayî hatiye ve girêdan. Rewş îro gelkî xerab e û em dizanin jî îro kî di kîjan xêçberiyê de ye û ew di meselê rejîma Sûriyê de û Îranê de û tiştin bi rastî tiştin xerab di xerab hatine yanî tê kirin û yek jî nimûne ye a berî sê çar roja jî ku ew kesana jî li hemberî Pêşmergê Kurdistana Îranê rawestiyane. Em em çi dibêjin? Ême em dibêjin ji gaveke dîrokî re Kurd îro amade ne. Kurd îro Kurd, miletê Kurd îro amade ye. Bi rewşenbîrê xwe, bi akademiyê xwe, bi teknokratê xwe, bi zanebûna xwe, bi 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 dezgehê sîvîl, bi bi dezgehê şarwerî îro amade ne. Lê di warê warê konevanî de mixabin Û di warê girêka ku îro di nav polîtîka nav niştimanî de ew hinekî hinekî hîn hinekî em li paş in. Lê ji me giştika jî tê xwestin îro ku em van nerînê xwe gelkî zelal bikin di warê di warê bîrdozî de, di warê nezerî de ji ji dewletê Rojava re û ji ê Amerîkî re ku Kurd îro îro karin Îro karin xwe bi xwe bi serî bimeşînin. Belê, yanî daxwaza Kurdan divê çi bê di vê qonaxê de? Gelo dikarin bêjin me federaliyê dixwazin dema ku bêjim nexşa Sûriyê bi tevahî tê guhertin û dibê sê dewlet mumkin. Yanî daxwaza wan çi bê? Di baweriya min de mîna ez heka mîna mîna kesekî yanî dibêjin polîtîkî heka ez bi xanima xwe re dişexilim. Fermo. Di baweriya min de îro gava a herî yasayî û gava herî babetî û gava îro herî tê pijirandin ji hemileyan de îro gava federaliyetê ye. Û em jî dizanin di hundirê federaliyetê de ne bes desthilata konevanî tê diyarkirin, Mamoste federaliyet kêr e mane Sûriya dibe sê dewlet. Mane tu dibêje Sûriya dibe sê dewlet. Yanî federaliyê bi kê re bikin? Mamoste federaliyet bi kê re bikin? Se yanî ser çi bikin eger Sûriya bû sê dewlet? Yanî nema nema rejîmek merkezî wê bimîne. Ez gelekî spasiya vê te dikim ji bo vê pirsê. Xanima Delalî zû bi zû zû bi zû Sûrî nabe sê perçe. Yek a di dwa jî em dizanin ku hîn di warê çekdarî de hîn gelek divê ku ev milet bi alî perçekirina Sûrî dirin. Demek divê ew çareserkirineke girêdayî di navbera hersî perçe de hebe. Ewa girêdayî îro em gişik jêr kar dikin. Îro xeft û kar em gişikê jêr dikin û ji ber vê yekê jî biraderê me yê Ereb jî îro û biraderê me yê Siryan jî, biraderê me yê Turkman jî giştik jî îro amade ne ji bo federaliyeteke di navbera Sûriyê ya giştikê de. Ji ber ku mejiyê berê nema tê pijerandin. Û ev çareserkirina ku îro em dibêjin awaya bi xwe jî li Yemenê jî hatî pêşkêşkirin û li Lîbya jî hatine pêşkirin û ne em pêşkêş dikin. Ev Kesê ku îro pispor e di dewletê Rojhilata di dewletê Rojava. Belê gelek spas mamoste Heybet Bavê Helebça siyasetmedar ji Elmanyayê til gel me bûy. Gelek spas.